Wenn ihr dieses Rezept haben wollt, schaut euch das Video von Anfang bis zum Ende an. Roj baş, herzlich willkommen zu einem ganz neuen Video. Roj baş, whatever. Hallo erstmal zu einem neuen Video. Genau, also herzlich willkommen zu unserem neuen Video. Was machen wir? Das ist heute ist der Umut-Entscheidung. Der Umut Also, ich hatte so Lust auf asiatische Nudeln. Deswegen machen wir heute ein asiatisches Nudelrezept. Aber ganz einfach, simpel, lecker. Ihr seht hier auch alle Zutaten schon. Dazu kommen wir aber gleich. Maşallah ê gît gelek bikevnewate Xwedê. Umut got lez îro maqarnê çîna çêkim. Me got tiştê Kurda xilas bûne em dest pê çîna Naxweş. Ya wallah te çêkiribûn xweş bûn. Xwedê carekê çêkiribûn tenê zanî qisûreke wê hebû. Çi Te goştê xwe gel gil hûr kiribû gelekî min vê neqlî hûr hûr kir. Bi rastî çêkiribûn gelekî xweş bûn got dekam careke dî çêkin dawin jî bînin. Yê gozarokê wa hebe Xwedê ev xwarin derbawa daxin hûn zanî. Nee, ale ab, Mie Nudeln. Nee, Bio Mie Nudeln. Te ji ku anîne bêje wê jî? Rewe. Rêvê hene ev maqarnê çîna. Könnt auch diese Instant Nudeln nehmen, aber die hier sind am besten. Erê got ev bin bi rastî xweştir Aber çêdibin. keine Spaghetti. Spaghetti Erê çênabin. şpagetî çênabin bi rastî ev wê rojê Ê, ev ê çêkiribûn xweş bûn. Wek em gotî me ji rêvê kirîne pakêteka û hawnî dibînin gelekî malzemeyê me Kê Gemüse? şînayî dikeviyê wa de. Also Zwiebeln, Ingwer, Knoblauch, Paprika rot, Paprika gelb, zwei Karotten, ein Lauch, eine Zucchini, Champignons, paar Gemüsezwiebeln und Hähnchenbrust. Erê ha ev ez dîsa ez kurmancî jî bêjim bêmavêka vêga min bême ev çinamey sîrin sîrê şînin ez ê niha kezdê nim ji panîrê xwe re. Min ji panîr re hazir kirine û ev jî pîvazê şînê û mutwa hineka xênav maqarnê xwe de. Ihr könnt auch an Gemüse nehmen, was ihr wollt. Mungobohnen mischen aber O deka Zanî ev wasa. No wallah nizate pêçe. Aber spî, aber dünn. Auch sieht keiner aus. Nizat bêçe welhasil ew nînin ha Ihr egal. könnt auch Zuckerschoten reintun. Alles, worauf ihr Lust habt. Zarê Xwedê. Neyse kas kurmancî jî bêjim kum kême hene ew na navê vê çi bû Dolma. ne dolma dolmik jê dolma. Dolma. Kumik dolmik ev îsotê Almanya ya zer û ya sor û ya şîr jî bikarin bixinê pîvazê hişkin gêzerin. Mit Ev Chili jî jî birkin. Prasana praseke me hebû û ev jî pîvazê şîne zêhneka ximê û va sîrê xwe jî zên haş panîr re kezdênim û axso singeke me yê mirîşkê ya. Ihr könnt es auch vegan. Ha ev ev tiştê me dikevne yanî. Steht gelekî wichtig. Af gelekî mühim. Ew çi ye bêje? Sojasoße. Zoya zozê ew weke ava hinaraya ama Ku tabii weke ava hinaraya? cem yanî weke ava ama ne ava hinaraya. Me yani Sojasoße, Sojabohnen, Salz, Wasser, Speisesalz. Ez nizanim min fêhm nekir ama zoya Zoya zozê çê. haya li hemû qawfa û yanî bikirin kanê zîkê qemera. Yani min zan ev divê hebê divê xwanê de. Weke min gotî ev jî sîrên min peyda kir nazê ji xwe re ji panîra niha kezdênim ji pê li we ve û nêbînin. Kasineke umut pîvaz ne umut jî hûr kim. Na, az ich çekin. Tê çêkî îda em ê dest maqarnê xwe kin û dekawen vê ca em dest pê kin na. Tamam, okey. Also, ihr braucht die Nudeln nicht zu kochen. Ich denke, die meisten von euch wissen das. Ihr könnt die jetzt einfach, wie ich, mit kochendem Wasser abdecken und dann für 4, 5 Minuten stehen lassen. Yani ya zinaha teni aber gern ben mawa. Bêne hewcê kelandiniye. Yani o ida oni kalfah den nasa. Oni ulu benştara ida hilen. Aferin wala kurmancî maşallah we zanînin. Hani çilosu. Yürü kanca maşallah. Yani ya alemiya. So, ev jî sîrin ez ê ji xwe re hûr kim. Ya wextekî kin da ez dîsa panîrê bi sîr çê dikim. Videoyê me like bikin, abone bin, hêviyan bin. İnşallah ber sîrê em heme weke nehdeh roja bikezdin. İnşallah ez videoka dîsa gelek ya panîr xweş çê dikim. Belozê a bêhna bînî. Yê firîş çiqa xwe taze çi Men xweş. belki gelek bijin af pivazı çiğ. Na na ne pîvazê şînin. Das Pîvazê ist çîk Knoblauch. dibe Also pîvazê das yani ist keine pîvazê şîn. Frühlingszwiebel. Das ist Knoblauch, frische Knoblauch. Berliner zaten. Li Elmanya bi rastî sîrê tir li her derî peyde nabin. Min ev ji pazarê min çandine jî aslında hetayê min jî çêbin ama min ev ji pazarê ji xwe re kirîn. Yek tênê pazarê bi rastî heme wilo weke du heftiya tênê wî de xilas dibin. Min ji xwe re dibaq duho ji wir anîn û Gulsûma jî çû malê. Em dîsa mane bi tenê û hewazê sîrê xwe hûr kim û îda em ê niha ez ê bêzê çilo kes dê nimûnê bînin îda. Tamam. So, çar deqa me nekelandin da hûn zanibin çar deqa me hiştine nava ava germ de û ez ê niha li safoka xwe kim û îda em ê dest bi dest bi şînayê xwe kin em biqelên. Wir haben jetzt leider keinen Wok, ne, also man braucht ja in der Regel dafür einen Wok, haben wir jetzt, wir haben jetzt so eine ähnliche Pfanne. Ganz wichtig auf hoher Hitze anbraten, das Fleisch kommt jetzt rein. We fêm kir divê çi divê yanî me qilka me ya me qilkê va va xwarina hene ya me her cara ji wa xweşiktir e. Xem nîne ma çi ferq heye? Na na xem nîne ya dê tiştek nabê ma illeh divê ew pawe bin tiştek nabê. Tamam goştê xwe umû tu wê qelênê wî dewnê wî bînin wê çilo çêkê. Sîrê xwe hûr kirin heh. Bêhna wa bi ser xênî ket maşallah çi xweş e bêhna wa yaw. Tamam de ka vêce xwê. Anî vê gawinê bê mayê çiqa xwê xiliyê bi xwedê ez xwê napîvim ewro bi darî çav çêdikim. Ê tabî wexta xwêya vê gelek bê hûn dikarîn ya panîr hindikî bixinê. Aha lo. Çi kedî heh. Vê qenc pê bi kes dê aha de vêca. Min eqla dî halo nekiribûn sîrê min qenc ne kes dî. Divê min ho bi xwê qenc bihekênê. Halo. Bêhna wa. Heyat çêkin. Wek em gotî dîsa ez panîr çêkim, ez ê panîr çêkim bi sîr. Panîrê bi sîr îşallah bi wextekî kin re bi yaqin zeman da ez ê ber sîrê min bikezdin û dîsa vîdyoka me ya panîrê xweş tê. Ha galonekî min heye ji xwe qetremîskî min î piçûçik heye. Ez ê ximê de ha halo. Yê li welêt tavik heya xweşik dikezdin. Hûn karin bixine bûzlikê de jî ha halo eynî bi xwê halo bihekênin miyê xwe par kiribûne bûzlikê de. Em ez îsal naxime bûzlikê. Hûn karin halo bikin bixine kîsikî bixine bûzlikê de. Ha halo û î demên ha devê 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 navê çi vê şûşa xwe girin. Heta weka nihdeh roja ez nahêlim gelekî bikezdin. Hema go nihdeh roja bimênin bes e. Ha halo tamam ha ez ê vêca divê qetre mîzê xwe bigirim. Ha hûn dibînin halo çêbûn. Normal çi bû bane bes bû ema besî besî careke me yî panîr in. Û ji xwe dikarin di qotîka de jî min li balkonê jî çandine heta ê min çê bibin. Erê û deka vêca zên ha çim alî umûd kim ka çi dikê. Meyzêna mirîşka singa mirîşkê bû ev na. Soho bû. Temam pêşiyê hişk bixinî. Gêzera û pîvaza tiştê wilo. Lauch. Wêj wêj û paprîka jî dikarê bixiyê. Ema dolmika bihêle û komika. Ew na zû çêdibin û pîvazê şîn jî bihêle. Tamam. Aha wilo nên ha wa jî qenc sohr kin tev dûra. Normalerweise kommt an Gewürzen in asiatischen Gerichten nicht so viel Gewürze dran. Ich mache aber nur Pfeffer. Ez ê biharat zêde naximê. Qerabîber mêxinê û xwê. Also gemahlenen schwarz-weißen Pfeffer. Û piçik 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 ji wî dermanê sohr ji yê gir û xilas. Erê em tiştekî dî zêde naxinê de û xwê. Und Sojasauce. Erê ji ber ku ew hemû tişt di wê de ye zaten di wê zozê de ye. Ji ber lo em tiştekî naxinê biharata. Tamam bas a me weka weka sê kevçiyê xwarinê me xistinê de. Erê erê pişt re erê hê de. Tamam em ê vêce qelpaxê xine devê heta piçikî wilo bimirin navê çiya ev şînayê min. Ich gebe jetzt die Zucchini schon mal rein. Die Pilze kommen noch nicht rein, weil. Die sind halt sehr weich und die gehen schnell. Weil Zucchini ist auch etwas hart. Normalerweise brät man das Gemüse nur kurz. Man gart es nicht, aber wir mögen das, wenn das Gemüse ein bisschen weich ist. Deswegen. Temam em ê vêca meqernê xwe berjinê de ev 15 deqê xweş e hewn bîn şînayê me hemû bi hevdu em naxwazin gelekî bikelin divê piçikî di nav de xuya bikin em ê vêca meqernê xwe berjinê de piçikî meqernê me man heta ku me normal gerek me ho bi hevdu re wa bikelênî da qena halo bin nebine wilo bi hevdu ve nezelqin ama em ê çêkin aha em ê niha weke 10 deqa bila halo jî bimên pê 6 deqa îda temam. Anime weke cem Asya êdî. Yani heyat çêbûn rastî destê te sax bê Umut. Gelekî xweş çêbûye yadî aferin ji te re. Tamam de vêca pîvazê xwe me pîvazê xwe sonê de xistinê de ji ber ku qena gelekî yê taze ne heme weke 2 deqa bila ha halko jî bimên çê bibin wî demê mirênin bin ocaxa xwe zaten. Ha hûn dibînin meqernê me piçikî çika me piçûçika tawama meqiltama ama heyat çêbû. Aha halo çê dibin ji zaroka re çêkin heyat çê dibin. So. Meqernê me Xwedê heyat çêbûn zanî. Hûn jî bi vî şiklî çêkin bi şiklê Umut heyat çê Die dibin sind deka. wirklich sehr, sehr lecker geworden. Tamam. Me her du arî hev kin heqê me mişî arî kiriye. Wallah wî çêkir heme bêja. Tenê piçikî hema ez cem bûm guhdarî bûm. Çavê min te bû hema. Tamam. Berî xwe beriye tawa xwe bide qemera. Çikî tê ecemî. Acemi çi? Tê ciya xwe elmê. Ezanê ecemî çiye? Ha zû de zû qemera vekiriye. Ez nizanim kochen kim. Bemşî nakin. Ka hemû hişte di me xelkê de ka werî ka Da hişte ma Ka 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 werî hemû piçî. Ha halo piçikî me te qena qaka ya pê ve ha tayin nuka harba Fark mı var? Qalpaxay belê belê ferq haya. Te qalpaxi. Haş tarafa Tamam de kaş qemera re jî biçekî. Çiloya? Nexweş çêbû Umudo. Gelekî gelekî xweş. Also wirklich sehr, sehr lecker. Tamam de ka piçike kuncî. Kuncî. Tamam. Normal yê go bixwazê ji xwe karê lêkî gelekayê nexwazê ez ên hat tepsika de îde ji ware lêkim. Wo naha ami xwaziya me way wê Hähnchenbrust çêkin bana. Aber gebacken. Em ê wê jî çêkin înşallah carekê. Hewin bîn meqernê me bi vî şiklî çêbûn hûn jî çêkin zarokê xwe re. Axleb jî zarok min got zarok pirasa tiştê wilo nexwin got tiştê halo de çêkin nêxwin na. Erê te jî bi zarokî tî gelek tişt nedixwarin. Min çi naxwarin? Ha mesela pirasa, ji ku da gêzer, kumik. Erê û weke min gotî hewin jî halo çêkin heyat çêbûne min ha şîva xwe rûkin. Heta careke dî bi xatirê we serî ji min hat rêdayî dê bi xatirê we emanetê Xwedê bin tu jî dixwazî bêjî tişt nav Almanî bê me halo çêkirin. Erê ma nabînin. Ne dibînin te bêje. Wie gesagt, macht das auf jeden Fall nach. Es ist wirklich sehr, sehr lecker. Es lohnt sich und es ist einfach. Gela Xwedê hesaniya erê kor 10, karin 15, çêkin. 20 Minuten. Vêga me çêkin. Tiştê xwe pêşî hemû hûr kin, li cem xwe deynin û î de cih de dest pêkin. Ji Ihr ber könnt wilo reinmachen, was ihr wollt, wie gesagt. Erê yanî bi rastî şînayî hûn çi bixwazin hûn karin bixine nav da. Ew Bey. zoza filîzî me ji bîr kiribûn. Niza kurmancî navê wa çi ye wilo ha heqas weke rana bêjnewa bi Tirkî bêqey zoya filîzî. Ew aslında gelekî tê de gerek tê de bana me ew ji bîr kiribûn. Neyse şûşa de jî ew hene. Careke dî hemeyî de wa ên çêkin. Mehr nicht 10 von 10. Ana balê xweş e wela min 10 data maşallah. Erê erê. û daydê bi xatirê wa haydê bay bay.